Temaşevanê me em ji bo bêtir di derbarî vê teqînê de encamên dawî nas bikin. Çima bi taybet êrîş li dijî ciwanan li Minbicê beriya niha li Kobanê jî pêk hatiye di rewşeke wiha de yan jî gereke hereketa ciwan di halê hazir de tevgereke çawa bike. Wê birêz Ronahî Hisên rêvebera Tevgera Ciwanên Şoreşger ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê di riya Skypeê re beşdarî bultena me bibe. Ronahî dema te baş be. Îro di saet 12 de li dijî navenda ciwanan ya Minbicê êrîşek pêk hatiye. Yanî bi giştî êrîş çawa pêk hatiye, encamên wê çi ne Ronahî? Dem baş, di serî de em ji hemû malbatên şehîda re sersaxî dixwazin û ji hevalê xwe yê birîndar re jî em ji wan re dibêjin derbasî bê. Wek tê zanîn êrîşên li tên çêkirin li ser Bakur û Rojhilatê Sûrî bi giştî jî êrîşên bêhempa tên çêkirin, êrîşên tim berdewam in yanî em bêjin. Bi taybet çima navendeyê ciwanan hatine hedefkirine ji ber ku destpêka her şoreşekê tê avakirin di hemû şoreşa de ê ku pêşengtî dikin ê ku ev bi destkeftinên ku em dest dixin ê ku diparêzin ê ku heya deqê Li ber dimînin yek jê ciwan in û jinên ciwan in. Wek tê zanîn we jî di axaftinê xwe de jî got yanî beriya demekê dîsa li Kobanê dîsa eynî ew cihê me ya ciwana hat hedefkirin û aniha jî dîsa li Minbicê cihê hevalên ciwan hatin hedefkirin. Yek jê encamê ya ku hedefên wan êrîşin dixwazin bikin, dixwazin îrade û vîn ciwana bişkînin, ê em jî ji wan re dibêjin yanî meselen ti carî kes nikare îrade û vînên ciwana yan bikaribê va ciwana bê hêz bike kes nikare bike yanî meselen bi çi awayî bixwazbin bila êrîş bikin, bi çi şêwazî jî dixwazin bila êrîş bikin ema ev ciwanên li ser fikr û ramanê Rêber Apo li ser pirtûkên Rêber Apo hatine perwerdekirin ê ku xwe tê de kûr kirine Ti carî bi va êrîşa bê moral nakevin yanî wek tê zanîn meselen ev 32 meh in tu agahî jî ji Rêber Apo nayên. Ê ku rastî jî di nava tevgerê, di nava kar û xebat de di serî de armancên tevgerên ciwanên şoreşger armancê ew e jî azadiya Rêber Apo ya fîzîkî ye. 24 saet bê hampe, bê navber ê ku di nav çalakiyê de, ê ku di nav kar û xebat de Tevgera ciwanên şoreşger e. Ji bo ji bona wê jî yanî meselen dijmin dixwaze esasê vê civakê hedef bigire ji bo ku karibe vê civakê tune bike yanî û esasê her civakekê ciwan in yanî em mêze dikin hemû şoreşên dest pê kirine hemû bi ciwana û jinên ciwan dest pê dikin û bi ciwana û jinên ciwan jî ser dikevin. Mesela wek Rêber Apo jî dibêje me bi ciwantî bi dest pê kiriye em ê bi ciwantî ser bikevin. Êrîşê wan ya sereke jî ev e yanî tunekirina vîna van ciwana ye. Baş e. Ronahî encamên dawî yê vê êrîşê çi ne? Ev êrîş teqîn bû yan jî bombebaran bû? Şehîd hene, birîndar hene, tu amar li ber destê we hene Ronahî? Anha ji bo ev êrîşa hatî kirin yanî teqîn teqîn bû hat çêkirin. Li gorî agahiya teqîn bû hat çêkirin. Du hevalê me birîndar bûn û birîndarbûna wan jî ne gelekî zehmet e. Em dîsa ji wan hevalan re dibêjin yanî derbasî be ji bo wan. Wekî din wek navend gelek tade dît, gelek aliyê madî de xerakirina wê navendê hat çêkirin. Baş e. Yanî li hemberî van êrîşan pêwîst e ciwanên herêmê bi çi rengî hereket bikin Ronahî? Anha li hember va li ser ciwana bi taybet tên kirin. Em wek Tevgera Ciwanên Şoreşger ya Bakur Rojhilatê Sûrî ya her derê ya Sûrî bi giştî jî em ê xwe zêdetir bi fikr û ramanê Rêber Apo em ê xwe xortir bikin, em ê xwe kûrtir bikin ta ku em vî dijminî têk bibin. Bi fikr û ramanê Rêber Apo em ê dijmin tune bikin, em ê li hember hemû tiştên bixwazibê li hember gelê me bike, em ê bibin ji re wek direkî li hember wî bisekinin ku em nehêlibin ew destkeftiyê me bi dest xistine ti carî bi dest dijmin bikevin. Wê her soza me, me berê jî ew soz daye, em tim jî wî sozî didin. Em wek Tevgera Ciwanên Şoreşger soza me wê tim jî tolhildan bê, tolhildan bê, tolhildan bê. Gelek spas Ronahî Hisên Rêvebera Tevgera Ciwanên Şoreşger ya Bakur Rojhilatê Sûriyeyê di derbarî êrîş yan jî teqîna îro ku li dijî navenda ciwanan pêk hat beşdarî bultena me bû spas ji bo te.